Piştî Şoreşa Rojava di her qadê de guhertin hatin çêkirin. Yek ji wan qadan jî qada wêje û nivîsê bû. Wêjeya kurdî bi şoreşê re bi awayekî pir bi bandor belav bû û mîsyoneke girîng di nava civakê de lîst. Di sala 2016 de Dîwana Wêjeyî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê komeke helbestvan û nivîskarên Kurd ve hate avakirin. Avakirina Dîwana Wêjeyî li herêmê bi xwe re gelek pêşketin di aliyê wêjeya Kurdî de anî. Têkildarî mijarê, nivîskar Botan Hoşê got, Bi vekirina dibistan û zanîngehên Kurdî karê wêjeyî zêdetir li pêş ket. Di vê Rojavayê de gelekî lîstiye ji ber ku pêşketineke pir mezin çêkiriye. Ew pêşketine ya hiştiye ku zimanê Kurdî jî pêş keve. Yanî zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî bi hevdu re her du bi hev re pêşketinekê çêkiriye. Min destpêkê de behs kir ku avakirina van zanîngeha van van peymangehan hişt ku şagirt û xwendekar berê xwe bidin wêjeyê. Loma jî wêje pêwîstiya van van ciwanên nû pêk tîne. Fe ev pêşketin hinekî di wê rojavayê de bi rastî bûye. Nivîskar Botan Hoşê anî ziman ku ji bo teysandina wêjeya kurdî li Rojava pêwîst e saziyên taybet ên bi wêjeyê werin vekirin. Em em hêvî dikin yan jî em dixwazin ku karê wêjeyê di di Rojava de yan jî saziyên yan beşên xwe di hemû bajaran de veke. Kêm zêde niha dîwana wêje firehekî xwe li li Kobanê vekiriye. Ew li Kobanê jî karên wêjeyî hinekî tê meşandin. Kêm zêde dibe ku ne di wê asê de be jî lê karekî baş tê meşandin bi rastî. Hin têkiliyên bi nivîskaran re, bi rewşenbîran re ji bo pirtûkan, ji bo çapkirinê evana hemû tê. Derxistina pirtûkan, çapkirina pirtûkan heya niha jî em karin bêjin di wê asteke baş de ye. Li Sûriyê hikûmeta Şamê bi her awayî rê li pêşiya nivîskarên ku pirtûk, nivîs û helbest nivîsandin asteng dikir, nemaze bi zimanê kurdî be. Lê bi avakirina dîwana wêjeyî li herêmê heta niha bi alîkariya çapemeniya Şilêr 450 pirtûk û dîwanên cûrbecûr hatine çapkirin.